Yanî êrîşê li ser bakurê Herêma Kurdistana Iraqê ji hêla dewleta Tirkî tiştekî ne nû yanî êrîşekî kevn û nû yanî ji destpêka yanî heta avakirina Herêma Kurdistana Iraqê û Iraqa Federal metirsînek pir mezin cem hikûmeta Tirkî hebû, dewleta Tirkî hebû ku Kurd bibin xwedî statoyek yanî wekî hêzek demokratî ya wextî wekî statoyek ya wekî sistemek demokratî û bigihên mavê xwe di çi parçê ku Kurdistan herçar parçê yanî herçar parçê Kurdistanê parçakî ku azad bibû bigihê mavê xwe. Ev metirsînek li cem dewleta Tirkî ji kevn de bû. Ji ber wilo dijminayeta dewleta Tirk dijminayetî kevn e û dema ku dibêje bi hiceta Partiya Karkerê Kurdistan ez derbasî bakurê Herêma Kurdistana Iraqê dibim ya bakurê Iraqê dibim eva ya hicetek ji bo nerîna giştî lê bes di bin de çi dixwaze dewleta Tirk? Yek dixwaze isbat bike ji wan kesê ku ê ku hevalbendê Kurd a, ê ku piştgirtiya Kurd a digirin ino ez ez wek dewleta Tirk ez ti carî qebûl nakim ku Kurd bigihên mavê xwe li seranserî sînorê min çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Başûrê Kurdistanê. Ya din dixwaze ew istiqrar û ew aramî li parçak ji parçeyê Kurdistanê çênebe yanî bi taybet Herêma Kurdistana Iraqê dixwaze timî herêm di aloziyê de be, timî dixwaze herêm di bin bandorayê de be, dixwaze timî herêm di bin bercewendiyê dewleta Tirk de yî ji bo avakirina navendê xwe yê leşgerî li Herêma Kurdistana Iraqê. Yanî ji xwe Qendîl parçak ji Kurdistanê yanî dema ku şerê parçak ji Kurdistanê bike bêguman yanî şerê gelê Kurd û şerê Kurdistanê bi giştî dike. Yanî deverên aram hene di bakurê Herêma Kurdistana Iraqê, gundên aram hene kesên Kurd ê jiyan dikin ewana parçak ji parçeyê Kurdistanê. Dema ku dibêm şerê Qendîlê bikim yan ne şerê dewletek din cudayê ji Kurdistanê. Qendîl parçak ji Kurdistanê û Qendîl tê di pirsgirê yanî parçak ji pirsgirêka gelê Kurd e a ku seranserî sedsalî gerek çareser bibe. Yanî dewleta Tirk gerek ji xwe vê fêm bike. Yanî ku şerê hemberî gelê Kurd wê yanî jiyanek demokratî nayên dewleta Tirk. Ku hikûmeta AKP'ê yan Serokkomarê dewleta Tirk Erdogan ku bixwaze aramîkê Tirkiyê di bixulqîne û jiyanek demokratî gerek ew nexşereya birêz Abdullah Ocalan ya nexşereya aştî a ku birêz Abdullah Ocalan timî pêşniyar dikin û dewleta Tirk hazir e ji keftûgoya em jî hazir in wekî Partiya Karkerên Kurdistanê wekî gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê. Lê bes dewleta Tirk dîsa ez dibêjim fobiya Kurd li cem wan heye li her deverê naxwaze Kurd bigî mavê xwe yanî timî daxuyaniya digo du Kurd ku li Bakurê Efrîqiya bigên hevdu ez qebûl nakim. Yanî şerê dewleta Tirk li Bakurê Herêma Kurdistana Iraqê dixwaze heta qedepê jî îhrac bike bi mesela kurdayetî, mesela pirsgirêka Kurd. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê bi giştî biryar destê qedepê dê û dema ku xeterî yan bercewendiyê Herêma Kurdistana Iraqê têk biçe hevalbendiya wê bi hikûmeta AKP'ê re yanî yanî bercewendiyê qedepê diçe. Ji ber lo Alîkî din meseleyê Kurdistanî û meseleyê Kurdayetî yanî aliyê Yekîtî û Goran timî nerîna wan cudayî ji qedepê yanî timî ji dîrokê de dixwestin hemû hêzên Kurdistanî hemû partiyên Kurdistanî li hevdû rûnên heta lidarxistina Kongira Netewa Netewiya Kurdistanî ew kongiraya hemû partî li ser muwafeq bûn qedepê tenê xwe yanî xwe jê dikişand digot ez hazir nabim. Yanî em bala xwe bidênê partiyên Kurdistanî dema ku tê mesele ser şerê ser gelê Kurd û pirsgirêka ku yanî Kurdî hêzên Kurdistanî tê diyarkirin yanî Goran be, Yekîtî Niştîman be, Partiya Karker Kurdistan be ya ya KCK be yan heta Partiya Rojavayê Kurdistanê ev giş heta heta Partiya Rojhilatê Kurdistanê jî Partiya Bakurê Kurdistanê yanî yekemîn partî a ku naxwazim ev kongre li dar keve Partiya PDP û ez dibêm ev mesele jî girêdayî bi têkiliyê wê bi dewleta Tirkî û têkiliyê wê bi hikûmeta AKP û partiya AKP. Tirk ser şerekî birakujî ew dişixulin, dixwazin şerekî birakujî li her deverê çêbe yanî çi li Başûrê Kurdistanê çi Rojavayê Kurdistanê dixwaz şerekî yanî birakujî çêbe ji bo ew bercewendiyê dewleta Tirk li van devera û naxwaze Kurd bigihên mavê xwe. Di baweriya min de yanî ez dibêm şerekî birakujî çênabe ji ber Kurd ne wek berê ne û heta Gelê Kurd nema qebûl dike ji ji partîkê re ku şerê birakujî çêdibe yan tişt nema veşartî. Berê mesele veşartî, meselê ragihandinê de, meselê teknolojiya tine bû zeîf bû. Niha sînor hatin raştin, niha ragihandin, niha dinya giş ketine odakê de. Her kes bi va mesela fêm dike û va mesela zane û gelê Kurd tiştê ku bi serê wan re tê zane bê çi dibû çi nabe ne wek salê notî ya salê 75 wan e. Şerê birakujî di baweriya min de wê Tirk ser bişixule bes ez bawer nakim miletê Kurd qebûl bike yan derkevin pêşiya partiyê ê ku dixwaze şerê birakujî çêbe ji ber di vê dema hanê di. Yanî 100 salî derfet ji Kurda tê, firsetek ji Kurda tê ku karibe statuyekî xwe ava bike. Yanî ew firsetaya nema tê dubarekirin. Niha di destê Kurda de ye gerek mesleha yanî berjewendiya partîtî ya kesayetî mirov deyne alîkî ji bo berjewendiya giştî ya gelê Kurd û pirsgirêka wî mirov kar û xebatê bike. Ji xwe yanî bêdengiya hêzên navnetewî ji xwe ve cihê yanî şermezariyê yê bi rastî dewletên navnetewî, saziyên mafê mirova yanî dezgeha mafê mirov ev kesana dema ku wilo bêdengiyê dikin yanî li heta kîjan astê wê bihêl ji dewleta Tirkî derbasî xaka dewletên ê cîranê xwe bike yanî û ne wilo tenê jî yanî kiryarê dewleta Tirk û artêşa yê faşist hemberî kesên medenî şev û roj di ragihandinê tê xuyakirin. Vaya yanî bêdengiya hêzên navnetewî me roj şermezar dike. Em mat dimînin hikûmeta Iraqê hetana bêdeng e. Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê yanî hetana ne bi daxuyanî nabêje wela dagirgiriya dewleta Tirk ew derbasbûna dewleta Tirk evaya ne şer'î ye, evaya hemberî hemû yanî zagonên mafê mirov ya zagonên navnetewî ye. Tirk ne bi rengekî şer'î derbasî li herêmekê din, belkî Tirk destê wê di aloziya avakirina hikûmeta Iraqê a bo yanî piştî întîxabata hetana hikûmet nehatiye avakirin, Tirk dewleta Tirk destê wê di van aloziya de ye ji bo hikûmeta a bo nû Iraqê bê negê biryarekê ku hemberî derbasbûna dewleta Tirk bi rengekî leşkerî derbasî yanî bakurê Rojava bakurê Herêma Kurdistana Iraqê yanî bakurê dewleta Iraqê yanî derbasî xakekî dewletek din dibe dewleta Tirk. Ji ber ro yanî gerek bi vî alî de yanî çi partiyên siyasî bi çi Herêma Kurdistana Iraqê bi çi hikûmeta navendî ya dewleta Iraqê bi gerek bi biryarekê bisî ya helwestekê bisî hemberî yanî dagirkiriya dewleta Tirk li bakurê Iraqê. Yanî ji xwe krîzek pir mezin di hundirê Tirkiyê de heye. Ew krîzaya rû bi rû meztir dibe. Yanî siyaseta dewleta Tirk a ku taybet piştî 2011 destpêkirina krîza Sûrî, bandora krîza Sûrî li ser dewletên derdorê hebû. Yek jê dewleta Tirkî. Di hundirê dewleta Tirkî de krîzek pir kûr hatiye yanî meseleyê mafê mirovan, meseleyê girtina ragihandin yanî kesê ragihandine û meseleyê parlamento yanî meseleyê yanî gelek kiryarê ku hikûmeta AKP'ê di hundirê Tirkî çêkir yanî krîzek pir mezin çêkiriye. Ev bandora li ser hundirê Tirkî hebû meselê yanî siyaha, meselê aborî niha lêreya Tirkî daketiye hemberî dolar gelekî daketiye. Evaya bi siyaseta hikûmeta AKP'ê ya Serokkomarê Dewleta Tirkî dixwaze van pirsgirêka derxij derve yanî bi mijûlkirina millet û mijûlkirina xwe bi pirsgirêkê derdorê derbasî xaka dewletê derdorê bi ji bo pirsgirêkê xwe yê hundirîn rawestîne ew derxe deverek din. Evana sîstemên faşîst, sîstemên ne demokratîk, sîstemên ê ku ser mejîkî şofonîst yanî jiyan dikin vî karî û vî karî dike. Timî di hundirê xwe de krîz heye û dixwaze wî krîz derxe ji derve derxe welatên cîranê xwe.